Beriya sala 2018an û hikûmeta Tirkiyê û berpirsên wê gefa derbasbûna Efrîna Rojavayê Kurdistanê didan û ji destpêka sala 2018an liv û tevgera Tirkiyê ya leşkerî li ser sînorê Tirkiye û Efrînê roj bi roj bihêztir bû. Bê ku aliyên Kurdî nexasim PYD ku desthilatdar bû çareyekê ji wan gefan re bibînin da ku Tirkiye derbasî Efrînê nebe. Piştî berçileya sala 2018an êrîşên Tirkiyê yên asmanî û bejayî li ser herêma Efrînê dest pê kir û navenda bajêr û heft navçe Raco, Şiyê, Cindirêsê, Mabata, Bilbilê û Şera û gundên wê rastî topbaran û bombebaranê hatin. Şer 58 rojan de berdewam kir ku di çarçoveya wan rojan de bi hezaran ji ciwanên Kurd yên nav PYD de şehîd bûn. Her wiha bi hezaran ji welatiyên sivîl ji ber êrîşên asmanî yên Tirkiyê birîndar û şehîd bûn. Her wiha bi hezaran ji navendên hikûmî û navendên xizmetguzarî wek dibistan û nexweşxane û şaredarî û navend û firoşgehên welatiyan rastî rûxandinê ji ber êrîşên asmanî hatin. Di şerê Efrînê de bi tenê ciwanên Efrînê şer dikirin. Li gor siyasetmedaran ku derdora 7000 şehîd li Efrînê ketine û çekdarên Qesedê wek ku PYD ragihandiye bi hawara Efrînê ve nehat. Bi tenê ew kerwan pê berpirsên PKK û PYD berê xwe dane deverên din û reviyan. Di dema şer de û beriya PYD ji her gundekî vekşe, mayîn di nav zevî û mal û milkên sivîlan de diçandin ku di dema xelk vedigerî malên xwe, mayîn di wan de diteqîn û şehîd dibûn ku bi sedan ji xelkê Efrînê bûne qurbaniya wan mayînan. Piştî ku artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar destê xwe danîn ser piraniya gundên sînorî û pênc navçe ji bilî Mabata, di 18ê Adara sala 2018an PYD ji Efrînê vekşî û grûpên çekdar û Tirkiyê derbasî navenda bajarê Efrînê bûn. Piştre bi çend rojan an ku di roja 64an de Tirkiye bi fermî ragihand ku Efrîn kontrol kiriye, lê hîn 12 gundên Efrînê ji aliyê her du bajarokên Nibl û Zehrayê ve mane ku ew jî ji bo parastina wan her du bajarokên Şiî bûn. Xelkê gundê sînorî ji ber êrîşan derbederî navenda Efrînê bûn û ji ber gurbûna êrîşên asmanî û bejayî li ser Efrînê bi deh hezaran ji xelkê Efrînê derbeder bûn û berê xwe dan derdora Helebê û li wir çar kamp ji wan re hatin damezrandin ku ta niha di rewşeke xerab de dijîn bê ku alîkariyên guncaw ji wan re were pêşkêşkirin. Grûpên çekdar dema derbasî Efrînê bûne wek kuliyên erdê dest bi karê diziyê kirin. Hemû mal û milk û kel û pelên nav malan û firoşgeh û dukan û kargehên dirûtinê û guvaşgeh û kargehên bêrînê yên welatiyên sivîl talan kirin û otombêl û traktorên welatiyan dizîn û li Idlibê û Ezazê firotin. Piştre dest bi kiryarên nemirovî kirin û bi dehan welatî bi destê wan hatin terorkirin û bi hezaran hatin binçavkirin û rastî lêdanê hatin û li hember serbestberdana wan daxwaza pereyan kirin. Her wiha hikûmeta Tirkiyê û grûpên çekdar li Efrînê rê li ber derbederên Ereb vekirin da ku li şûna Kurdan de bi cih bibin ku guhertineke demografî çêbû û êdî Kurd li Efrînê bûne kêm netew. Tevî damezrandina encûmenên xwecehî lê karê dizî û talankirinê ji aliyê grûpên çekdar ve nehate rawestandin û herdem bac li ser welatiyan de disepandin û derbeya mezin ji ziyana aborî biryara Tirkiyê ji qedexekirina firotina berhemên zeytê ji bo derveyê Efrînê bû. Sala 2018an li ser Efrîniyan re derbas bû û herdem bi hêvî û omîd in ku herêma wan careke din weke berê vegere û xelk û şêniyên wê li mal û milkên xwe vegerin û grûpên çekdar jê derkevin û gund û bajarên wan şên bibin û şîna li ser Efrînê bibe şadî.